Ji ber topbaran û bombebaranên Tirkiyê li nava axa Başûrê Kurdistan li dijî PKK'ê welatiyekî sivîl yê Kanîmasê jî birîndar bûye. Nûçegehanê me Naîf Remezan li bingeha tenduristiya Bêgova li gel me ye. Naîf ez tême cem te. Dildar bi sedema topbaranan ev rok ku topek bi nêzîk gundê Hirûrê keftiye. Welatiyekî sivîl bi navê Remezan Elî ku akincî wî gundî ye birîndar bûye û niha li binkehê tenduristî yê Bêgova çareseriyê werdigirîtin. Diyar e sazmeyên topê berkeftîne. Digel Hecî Hesen ku akincî gundê Hirûrê em ê behs bikin. Hecî eger me behs bikê ev e çawa bî û herwesa Top bi kîrê ke. Belê pêdê rabûyî feqîrê çite bacankê xwe av det. Hema ser muxberê da. Bîstankê wî muxber hema ê kin. Ê çûye wêrê feqîrê ava berdayê bîstankê xwe bacankê xwe av day. Saet 11 bû. Topeka hatî hema pişt ketî. Ha topeka pişt ketî ew wî ji hema dît dengê topê hat xwe dev dev havete axê. Hemê bi xwe pişta wî pê te ranetî ketîn ev saçmê topê. Çi cê yanî çi birînê di xetarê tu wesanî? Na na ney baş e çi birînê di xetarê nîne. Bes gele saç bi aydê tu ketî bes ço aydê te xetar vê neketine î baş e elhamdulillah. Ew bi tenê li wêrê bûye? Ew bi tenê li wêrê bû. Cema di germ germê de ye rabî û gihiştiye gundî. Aha yanî ew bi xwe hatiye li wêrê. Ew bi xwe ye hatiye heta mala serê gundî def medresê em ji kanî masê çûn hema zû em ji gihişt heta em çûn newêrê kire seyarê de wala hema seyarê de em ji gel wê seyarê siwar bîn me îna Xesta Bêgova. Ew cihê tovê kevtî çend nêzîkî gundî ye? Xwedê teqrîben sê kîlometre zêdetir du kîlometre sê kîlometre. Aha. Zor baş e Hecî gelek spas. Emrê wî Hecî emrê wî? Teqrîben heftê sal e. Heftê sal e. Aha yê bi emr e. Belê. Zor baş e gelek spas bo te. Dildar yanî dewrûberê gundê Hirûrê berdewam dihêne topbaran kirin. Ev e yekem kes e ku li dewrûberê gundî bi vî awayî ji ber topbaranê birîndar dibîtin ku niha jî çareseriyê werdigirîtin li binkeyê tenduristiyê Bêgova. Em ê hewl bideyn digel nûjdarî jî behsa rewşa tenduristiya wî bikeyn. Diktor eger bi şey du deqa digel me bî. Nûjdar jî çareseriya wî diketin. Diktor birînê wî çawa in? Xwedê teqrîben nêzîkî deh panzdeh saç ma. Her du rehnê tû pişt ve vê ketî. Êk jî nêzîkî pişta wî ye çûye şinav do destê wî yê çepê jî saçmek du yê vê ketî. Sivik in birînê tû hemî? Înşallah bes eva piştê dê mihtacî eşeakê bîtin îhtimale em êhalekin bo nexweşxana Zaxo ya Tengaviya. Piştiya çareseriyê ya destpêkî li verê dest tête kirin em Dê rawanekên bo nexweşxana Tengaviya ya Zaxo. Zor baş e, zor spas doktor. Dildar, çareserî bo dê tê kirin niha ji ber ku neşmêj e ev rîdane çêbûy, niha gehiştiye binkeyê tenduristî. Piştî ku çareseriya destpêkî li vê re werdigirîtin dê hête firêkirin ji bo nexweşxaneya Zaxo ji ber ku bêgova Nizîk e ji Zaxo. Yanî şivêdî jî dewrûberê gundê Hirûrê bi helîkopteran hatiye bordumankirin û ev roj spêdê jî hatiye topbarankirin û di encam de ev kese bi navê Remezan Elî ku jiyê wî wekî Hecî Hesenî gotî di heftê saliyê de ye. Naîf Remezan li nexweşxana Bêgofa ji ber birîndarbûna welatiyekî sivîl ji barana Tirkiyê li gel me bû spas.